چهارشنبه بخیر بینرین چرپل مدیا ایرو دیسا به برنامه که بردوام برنامه هفته چویه ام به هفرانه هفته چوی به برنامه خو پیشاندان روجهلات که به ترکیه بیشن دو میتینگلری ما جشست و ششا دستپیکا کل فرقین دستپیک کربو ما وساهات حتی که ما شست و هفته جی خلاص کر نزدیک 8 خو پیشاندان بون لسر وانا ما خبر دا لسر دمزرب ایکو میتینگا پیکانه دمزراندنه وانا ما بحثا وان کربو ما بحثا ایکو میتینگا دا آخفی بون و انجام آن میتینگا گیشت بو که ما بحثا وانا کربو شیاری وان ما آنی بود سرکانه که ما بست وان هلوست وان جبو چیه هر وقت کشتاید بحثا روش سیاسی وی دمیج ما بحثا باشم گیشت ما دست به میتینگا کرد پیشاندانا کرد ایرو دیسه همه بردوام آوی که دویژن خو پیشاندان 1969 بیشن جرا امی بایوا جاردن به میوان من رئیسدار جلال تمل هم نویسکار لیکولینر و ماموسته امی به هفرا دیسا ببن و دیسا جارد دوباره دیسا بیشن ماموسته تو بخیراتی تمام خیره دبین سراسر چاوا بله ماموسته ما هنکی باز کرد که او که وشانا پیشی یکی کام هنکی چی کریت دم باسوی کرد و امن هاد لور باسا او جیکو کم ما بو و بینرژی جمع پرسیا بون ما نکاری بو جبر وقتی ما نکاری بو برسوام بدن بکرم آقای هم برسوام بده و پاشجی هم دست او که خواهی بکن برنامه خود باشه چهارشنبه بخیر دم باش تماشاوان هیجا یهوداری عزیز هفته چویی ما خو پیشاندان روجهلات دورا شستی سکیدی بون نبرا شستی و هفته ده ام لسر شست و ششا و شست و هفته سکیدی بون وقتی که مریل باکوری کردستان درینه دنابرا 1960 veya 50'ine haya 69 duy 10 salide gelek bu yere girinkene duy demede gelet tişçe bune haftaya çuyi ama hena kanave vadan vaqte ko merette 1966 وی چاقی وی ساله میتینگ کاروچات لفارقین چه بو مباسا درج برنامه بره ده باز کی بو کو مرد شیست و هفته ده هنا هوالا هنا دوستاج ما پرسی بون سدما و میتینگ روجلات اساس سدما مازن چیه براستی وقتی که مرد لدرینه پنجی و نه حیا شیست و هفته دو 8 ساله ده لسر کردا gerek işte nexweş şey bubun le mixabin şiyarbun jî çê bubun hene buyer hene tişt kurda çekî şiyar kir bû kurda hinek welat Parîzê Kurd ya ber naskirinê bûn xwe naskirin mafê xwe dixwestin îcan ji vê yekê nijadperestê Tirka ji vê zaf rahat bûn yek ji vana ko em tev naskin yani nejadperestekî güre yere bejî nihal atsız 1967 de ew kovareka wî hebû otûken di wê de nivsandineka pir giran heqê Kurda de nivsandibû digot eger Kurd mafa bixwazin bira li va dere nesekinin bira ji vî welatî derên bira herin ji welatên netevî yekî ve civab ya Birleşmiş Milletler'e bira heq bixwazin bira ciyekî ji xwe re peyda bikin ji vî welatê herin îca bi rastî ev gotin ev nivsandin zaf bandor li Kurda kir di serî de jî Kurdê ku dixwendin xwendevan bûn li bajarê mezin Stenbolê Enqere zêdetir ew li ber vê rabûn gereka em divê de tiştekî jî bêjin wê salê beriya wê salekê
hene hevale mey zaningaha bisana bilin rexisinek çekir bu nava xwede peşeş heval bun ew haftiya çû me navê wa me bîra kir bû em ê navê wa ji wara bêjin navê vê rêxistinê Komela Azadîxwazê Kurdistan yani bi kinayî em bêjin kak eko vê demeziran dine nav xwe de vê çêkirine vê rêxistinê Hikmet Bulut Tekin'e Kojeratê Çekotê gotin Ahmet Xotane yani Raşo Zilan Ali Beyköylü'ye Mehmet Ali Dinler Mesut Uysal Mehmet Çadırcı ev her şaş heval tinafka de xabatek çetkirin u wê çaxê hinek rêxistinê bajara senavê bajara bajarê Kurdistanê bajarokê wanaka li Sembolê li Ankara'yê hebûn vana dijîne hev li ber vê nifsandina Nihal atsız belavokê çêtkin navê wê belavokê di serî de dibêjin Hodri Meydan بلا رجيوي او كي درقه belê wî çaxî dene rojnama de jî ev derxistibûn wê hingê cihanê Kurda û vanekê ku ew bebasa wakir ew hevalê kakê di nav xwe de belavokeka dirêj çêtkin Hodri Meydan kî ji vî welatî davê ser vê piştî vê bûyerê û ji xwe peyre mîtîng dest pê dikin yani ev li Avrêlê yani Nîsanê 1670 ev di Avrêlê meha Nîsanê derçê dibe û di peyre mehek dime derbas dibe ew mîtîngê rojelat 1670 dest pê dikin geleka vênakê bêjin weka heftiya çûyî em li ser sekinîn di 1970 de heft mîtingê ku navê Rojhilat li wat kirin derxistibûn di sê meha de ji farqînê dest pê kiribû meha tebaxê Heya Mijdarê ya paşî li Ankara'yê Hicdê Mijdarê bû diva heft mîtinga de birastî ya Duduwa ya Diyarbekir ya Amedê sê Eylûnê pir balkêş e ya farqînê cewsaya ya severek cewsaya lê mexabin em ê weka seçar daxel ser wêna dîsa bisekinin hêne hevala ji me pirsî êko dûr de axivî bûn hatine girtin an nehatine girtin belê hinek heval wê çaxê piştî bitîn ku bela dibe Edîb Qarahan Saîd Elçî û hêne hevalê wa dadgehê daxê wa de dadwe mahkeme vetkin û heta Edîb Qarahan di sal jî ciza dixwe ji wê yekê em ê piçekî basa axiftina Saîd Elçî û ya Edîb Qarahan bikin Kek Mirza dixwazî Saîd Elçî çi gotibû tu wê bêje ez jî ya Edîb Qarahan bêjim û em ê vê beşê xilas Saîd Elçî helbestekî wê hebû belê eja te wî helbestî wê rojê bi deng xwend belê na me serî xwend belê ew yani tev li helba min nivîskî tune ye lê belê yani bi rastî Saîd Elçî serokê QDP bû wî çaxî însanekî pir giring bû û pir hêja bû di temamê mîtînga de ew ê daxivîn lê mixabin axiftina balkêş ya Edîb Qarahan e Edîb Qarahan wî çaxî ji dêrikî tê naskirin berya vê meselê ew kovarek derxist bû navê kovara wî Dicle Fırat bû ya Edîb Qarahan ya Edîb Qarahan însanekî wisa bû ku digotin dijmin jê tirsin dilê dosa şa dibin însanekî wisa bû hem xeberdana xwe hem ewga xwe wicûdê xwe îca wa mîtînga de gelek însana wextê ku hitap dikirin digotin ey doğu halkı Edîb Qarahan li Amedê li Diyarbekir sê Eylûnê de 1967 de wextê dest pê dike ey gelê Kürt merheba ji were bûyî hawayê dest pê dike
و آخفتنه که پر درشته هم قصیده ده هم نفساندن هم tek tekler hem آخفتنه که پر درشه هنه تشتاد بیجه وی چاقی سرکی قماری جفده سونای بو حقی وی ده وی چاقی ده لوارتو میتینگ چه بو زلزله چه بو لسروید آخوه و کو اف دولتا ترک فرق میلیت که کردال پاش دهیله و جه او کورا جویس جفده سونای ره دی بیجه بترکی وکا بیجن او adam او ظلام دا خفتنا خود وی گوتنه وقتی گوت حقیقی دا محکمه وتکن دی بجه تا چی ماوسا جرا گوتیه او ظلام ایگو مخی نه ظلامه حتی گو میتینگه ده وقت کن بوه متوی نه گوت بون آخفتنه خواه ازی محکمه ده ویجی ازی ایگو مکه ماید واجبش یا براستی ادیب قراهم انسانه کی بترس بو زوج نوامه قطیا انسانه کی برهجا بو مخابن اگر ایکو مراق بکن هبن ادخوازم وی آخفتنا وی کل آمد دیاربکر 3 ایلون 670 کریه ایک بخوازه کارلی برینه پردوکه مدجی او درش هنه بلی میتینگی 670 کنگی خلاص دبه مجداری 670 خلاص دبه وقت هفتیا چوی مگو 18 مجداری لی مخابن زما اوكي كي وردجي بيجم بريا متينغا كول انقره دست بكر يعني حجده مجداري الدوزده مجداري فاشيستاجي لارزرومي متينغا تشيكر بون لديجي وا متينغا دوتن دو شahlanış mitingi piştiva mitingi rojilat eko gele kürt cihani but payvere evsaji derkette emweji bejin جامعه دروها هرم بیا شسونه ها بله. ام تکارن او که خپیشاندان شسونه ها بینوار سر اکرانه. حواله راجی. کجش 13 نیسان 1960 ها دست بید که. از بدیاوی هنر تشتابیجم. نه کدیتونه ویدارم. 680 خپیشاندان yani miting gene çi bu ne? Le mukabil ne sisteme ki ne plana keçe bu ne? Le şestunaha vakti seri salı despetke de sıbatede le ayntabi le malati dahab miting çedbin tip çetke şestu açtade adarede maha adarede şestunaha deysa meşekli karşı bedisa ev tip çetke yani ev partiya karkeri işya tip bele u la ağriyeci çedbe ever çar miting brasti Kürt netede bu ne diye de alikarya va tine bu ne zedetir tipi ser propaganda hava çekiliye ya şestu nahade eko despekine sab sisteme ki vaka şestu hafta eğer mabine sel ekranı emi de des bu apkin eval Kurt nivîsandine? Belê. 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 Ya Nisan 1960 belê. Ya awil kîjane Diyarbekirê. Belê ya Diyarbekir. Belê ya Diyarbekirê di mitinga azadî û protestokirina pêşniyara parastina nîzama qanûna bingehîn. Belê. دوی چاقی اف زانی کو اف قانونی اساسی وکا امزانه شیستو یکی درکتی بو براستی دوی قانونی اساسی ده جگل انسانا جعلی دموکراسیه تشنی باش ده بون یا براستی او حکومتا وی چاقی او سلیمان دمیرل دخواستن کوا ایشا بچکی پاش و بفن وانا بگوهرینن جویه که میتینگا آمده یا دیاربکر 13 Nisan 1960 de nave ve usa gotnene fakat wiçaxi dugot mitinga azadiyeji. Bele. Vakti ko ev miting çe buye emveji bejin dedaxol berde mezrandine bu. Hevene bu le xabat bu. Yani 60 Nisan'da de mitingde eko axıftine
ez navê çend heba bêjim dîsa zêdetir li ber vê ev qanûnê esasî ku dixwazin biguharînin li ser wê axaftin zêde çêbûne bi rastî gele însana dîsa gotine alê eboriyê Kürt paş ve manel ser vê sekinîne axaftana de ya balkêş divir de Mehmet Emin Bordastan jî hebûye. Mehmet Bordastan insanekî pir hêja zamanekî müftiye Qulpê bû wî sürgûna alê Trakyayê kirin paşî vegariya qetiya müftîtiye de mîtînga Diyarbekir ya 13 Nîsanê de Mehmet Emin Bordastan da axive Tarık Ziya Ekinci Doktor Tarık Ziya Ekinci saye Mehmet Ali Adugüzel Demir Pekol evana duye mîtingê de axıftine. Belê yani mîtinga şestu nehade ya serî Diyarbekir 13 Nîsanê dest pê dike ya di dua ya peyvêre bi rastî ev ya di dua ya Agiriyê hema şeş roja peyvêre ya Diyarbekir'de ye hinek ev vinakê bahsa vê mîtingê nakin. Lebrasi Doktor Naci Kutlay dibêje ev mîting çêbûye û mahkemeye de jî navê vê mîtingê derbas dibe bi rastî em heqê vê mîtingê de zaf agahiye me tinin em zanin ku nehê Nîsanê rojeka yekşemê bûye çêbûye li ber şerri bêkarî yani bêkarî hebûye em dixwazin li ber bêkariyê şer bikin. Navê vê mîtingê wisa danîne ya Doktor Naci Kutlay vê wisa dibêje ewka wî çaxî jî li gorî yanî ku me bêzaf ewka wî nekiribû reklama wî nekiribû dîsa jî ev mîting baş derbas bûye piştî ya Diyarbekir şeş roja bûye. 19 Nîsanê ne nehê Nîsanê? 19 Nîsanê şeş roja ya Diyarbekir. Di pey re mîtingeka balkêşe ye 8 Hezîranê li Heqarî. Belê. Ya gereka temaşevanê ku me temaşe dikin me godarî dikin zanibin ku Dedexo di paşiya Gülanê de hatbûne de mezrandin. Dedexoya İstanbulê ya Ankara'yê. Yani li dora bîstê Gülanê hem Dedexoya Ankara'yê hem ya İstanbulê hatbûne de mezrandin. Ji wê yekê em zanin ku ev mîtinga Heqarî ya 8 Hezîranê amedekarê wê Dedexoya İstanbulê Ankara'yê bûne. Navê wê jî mîtinga Sefaret û Birçîbûnê ya Heqarî. Bi rastî xwendevanê Dedexoyê êko İstanbulê Ankara'yê nikar bûne her newir wî çaxî telgraf haşandine. Ji ware û li wir jî mîting çêbûye li Heqarî 8 Hezîranê. Mîtinga çara îca li ser hev vegamê sê mîtinga bêjin 4-5-6 tiştekî balkêşe ye ev her sê mîting li heremekê çêbûne Suruç Hîlvan Sewerek her sê jî girêdayê Urfayê ne. Îca mîtinga Surucê ya 17 Tirmehê li gorî ku me em zanin navê vê mîtingê daniye mîtinga Hawar xwepêşandana Hawar. Belê. Belê îca wî çaxî Hawar emîro jî dibêjne Hawar ku Kurda be ewkê me çê dibin em dibêjin Hawar. Amedekariya wa jî vê mîtingê jî ya Surucê weka ku em zanin Şevket Bilici ye Halil Kılıç ye Abdî Tekin Alp û Bekir Şahin e. Axiftin êko kirine em wa jî zanin hine hevalê me ne nas jî dikin. Yek ji va Remezan Paydaş e ew xwe jî Hîlvanê ye Fetî Kaya ye Şevket Bilici ye Behzat Bilici ye İbrahim Kılıç ye Nafiz Şansal û Nusret Çilik. Evana mîtinga Surucê'de axivîne ev 17 Tirmehê de bûye. Di pey vê re 10 roj derbas dibe 27 Tirmehê mîting vê carê li Hîlvanê çê dibe. Dîsa qazayeka Urfayê ye. Navê vê mîtingê jî mîtinga Birçîbûnê ye. Jê re wisa navdanîne. De jî êko amedekarî kirine dîsa em zanin ev zaruya paydaşa ku li wir pir bûne
Fevzi Paydaş, Hevale Bey Eczacı, Ramazan Paydaş, Fethi Kaya ve rahmeti Mehmet Tüysüz. Eferçar heval, Amedakariya mitinga hilvane bune. 20 hafta tirbeyi 1906 nehade. Divede heval ahvine, ahftin kirne, ahftin avat geleka, ahftin avat da basa faik bucakine, helbese faik bucak kondine, disa paşketine Kürdistan'ı anne zaman. Bana yege Mehmet Tüysüz'e eko ahvine, Ramazan Paydaş'e, Fethi Kaya'ya, Said Elçil Virji ahviye, Seroke PDK'ya Türkiye, Veli Oflaz'e, Mehdi Zanadisal Urbu'ye, Abdülkerim Ceyhan Leherderi Bul Urbu'ye, Kemal Bingöl'ü evvali de İstanbul'e bu'ye, hukuk etken, Zeki Tekeş, bana zaningeyne, İhsan Yavuz Türk, Feridun Yazgan Eminavi rahmeti yazar amzanın, İbrahim Babacan. Vateko melül vadrene dve mitinga hilvanede gellekce xwendevane dibistana bilindin. İstanbul'e ile Ankara'ya vadra dukunun avana hatine de mitinga hilvane. Ziyadettir okta mervdrene vega mitingi şesu hafta de ziyadettir geleme karkereme heremi bun ve mukabin kopişte de koçed be icade de ho giraniya xod deser bilhassa ava mitinga hilvane ki biji biçağı efsakir bu ve havara şekilde. Ama de payre 20 hafta tirmehede 5 roz payre doy tabakede lise verekejim miting şedbe. Ko berif drene suruje despekirne hatna hilvane jürje hatna se vereke. İşte ki balkeşe se xapeşandan pay herçe bu ne? Mitinga se vereke ya doy tabakı balkeşya ve eve axiftine ko çe bu ne zeddetir Kürdi bu ne? Hayavi çağı gelek axiftin Türkiye bun. Helbese Kürdi carna buxununji zeddetir Türkiye da axiftin. Le mukabil ve mitingede ya doy tabakı se vereke eko axif eko Ahmet Ekran nave abi misal İbrahim Yüksekkaya Fahri Ergün hevaleme Eyüp Uzun. Böyle. Axıftvan disalevir dive mitingede giraniya tipe disa huyatke ya karkere işi ya Türkiye İşçi Partisi bejilere tip Tarık Ziya ikinci Mehmet Ali Aslan Hikmet Bozçal İstanbul'da da İstanbul'da Zeki Tekeş Mehmet Can İhsan Yavuz Türk, Fethi Kaya, muhterem biçimli farkine, İbrahim Yüksekkaya, Fahri Ergün, Ali Karatepe, Akan İnce, Fevzi Dağlı, Ahmet Kaynak, Sami Şahin. Dvedeci axıftan pırzedene, brasit işte balkeş adına gotun, dvirde okako min xoji javaleki sakir bu, dvecin dve axıftına muhterem biçimli de, gotu bu tamamı dünyaya biveyek ne Türk Arabu Faris tamamı dünyaya biveyek disa onu karın gelek se dünya rakin ev gotun işte ve muhterem biçimli ve bitingede dergetimi mevci sakir ve beli şeki balke şeye peşikam derbaz evetine ben peşikam az fazım lever henek kitap dersin yani vakti kam le mitinga döneran sen mitingle bu ha icat şeki balke şeye doye tabakede le severeke vakti roja ko miting çedbe ve rojde roja yekşemeye şe le vartoji mitingege aynı roje rasti ev şeki balke şe ya vartoye duye de axıftvan Mecit Özsen Xuyatke Emin Topelli Mehmet Emin Fırat Kemal Özer Raif Bingöl, Vahap Palavoğlu, Süleyman Çınar, Mehmet Teker, İsmet Teker, Kıyasettin Eren. Burası Mehmet Teker ve İsmet Teker biraya evin. Biraya ki vacı havalemine Mice Pırsi go ev miting
jder vakes ne hatı bu? Goş vartoye, gele vartoye nafkode çekirge. Yani o çağır aynı rojede mitingle severeki hebuye. Mıkhabil varto nafkodeci ev mitinga hafta kom bejin ev jiddoy tabakı nafkode çekirne. Mitinga paşiye zey. Emnetçim mitinga em diverden تخازم لور هناك تشتبه أخون پاشم دربازه پاشی. باشه کرب که. نه. نه وقتی که از لوان متینگا دنیارم هر سیجی اسویره گیجی چیه نبوی. هیلوانه. هیلوانه و ابنجی وقتی لوان دنیارم و آخافتوانا دنیارم و هجمار آخافتوانا دنیارم دویده تشتکی تی عقلم. یعنی او ایدی سیاست هدی جهف جدا دبن. بله. fraksiyon çedbin, ali çedbin, o nizam çedbin. O ev dimene hak tu heja cenab-ı te baskir. Eva ev ki on fraksiyone wan evkaye, wan aliyaye. Yani jaligi ve tipeye Kurd edil dış tipe hedi seri bilend kej ber doza Kurdi Kurdistani txazemi derxne peş. O dinav Kurda da bixweda jî dîsa duyê de ew kê wan heye. Yani bêjin aliyê wan heye têda. Ez nizanim eva bala we kişandiye ne kişandiye nizanim. Yani çünkü aliyê bine hem aliyê ew kê bêjin neteweyî millî heye têda û aliyê sosyalîst heye û aliyê tîpê jî heye têda. Belê. Braste mer vaktiyle drene dinav beravade hem mitingi 670 hem hatta 680 jene duye de Kürt zavnek etne navi u 690 jî vakat dinav xwe her du aliya jî xwestina ku tek vine pêş lê mixabin dinav va her du de wî çaxî mitinga 670 zêdetir xwendevan tune bûne 690 ku xwendevan jî hebûne 3-4 hene. Mesela 5'i PDK hene. Evana zedetir medresane, gündane, zedetir farkine severekene. Vek Mehmet Emin Boz aslan. Vek Mehmet Emin Boz aslan. Muhterem biçimli Abdülkerim Ceyhan. Beli. Lebrasti çepiti vi çağil peş buye. Dva partiye vi çağide partiya karkera brasti Kürda alikarit kirjere. Tarık abi, Naci abi, Mehmet Ali Aslan insan ev saate de bun. Partiya karkerin Türkiye, Basavitin. Beli, Basavitin, le mukhabil, hene Ravşenbire Kürda te de bune. Beli çok. Vaktaki derece evkav aha bu ya, yeviyava pe bu ya. Brasi hene kişi gotu bun. Le mukhabil valat pareze Kürda, uçağıcı hene ka zab cevap baver netkir. Avarre çakadın dikşan. Yani vakti gömerin miting adrene zede rasta. Yani edi despekaj hep kataneye. Ev işe katandın pişti haftayı falan. Jitipe kataneye var hasıl. Rasta yani ev miting ama yekji eve. Hep katandın küfşüde verde. Vakti göd atıfın mesela herkesin hasbine. Henekji zedetir kevne peş. Vakti Said Elçi dert keve hene gidin yere çepikkin vakti ko Tarık abi dert keve hene gidin yani mer zanibe kupçaki cüdati navade hep rastı. O zede buna ahaftvan acı dinam mitinge ki da zaf zede. Necwe yani zani kek mirza ambeji bez bira eko me tamaşet kim faham bikin vakti ko mer minute melev ke jerent ya o farkine Diyarbakır vakti mer drene لسر ناوی بازار از انسان آخوینه. صد ادیب abi آخوه لسر ناوی درکت آخوه. یک لسر ناوی سرت داخوه. یک لسر ناوی جزیره داخوه. جویه که آخوان زیده نه. ایجا کو اوکی واجی جب جدانه ایدئولوژی واجی جویه که زیده آخوینه و براسی دریشه بنه میتینگ. بگا ایرو مروندی کاری هاوقاس وامیدیگا دریشه بکه. Beli troisième mitinga paşici bejim menet şey diyene. Mitinga şestu nahade ev haşt bun ya paşici 24 tabak ede şestu nahade yani
Lice بله درخستنه روشا روجلات protesto kirne. Yani naviye sadani'ne Ahmet Ekar Yusuf Ekinci'ye بله hoş Lice'ye Muhittin Erdoğan'e Mehmet Said صدقية Haydar بله Çelik'e محفوظ Aytekin Hafız Aytekin beli evana بله Ahmet Ekar'ın Eko amzanın ahvi neji بله Tarık Ziya Ekindi sahip مم. Valla teviye Lice Hamit Karakoç'e, Mehdi Zana'ya, Diza Said Elçi'ye, Muhterem Biçimli, Mehmet Sözer, Ahmet Kaynak. بله Vakti merilvir drene tip livir nave Tarık Ziya lure. بله Beli ezzetir edin Mehdi Zana jirci. Proje evci tipi de bu çakı. Ve brastik ömer drene Said Elçi Muhterem Biçimli ona cehene. Yani mitinga eşe sunahade ya paşi ev bu. يعني ام تكارم بجم متينغا لجي دي بيك بوچا او كي قتيايا هدي يعني دي بيكو كوب قتيايا هر دو عدد شهرن تجيشتنا Ne usa huyat ke ko juro hade lehev nakinija. بله Werde babe şarbikin ya juro hade hene mitinge di yene ze basa wajibkim hene çan بله بله hafta yeki vakti ko meril wur drene vaka ko tegot meril drene hakikaten jer judatiye yani. Lebrasi etxwazim dibir depçe ki şaşiye kamer rast bikim hevale kimin lütfi baksij mire telefon gir ev şesu haftate haşte jokmehe mitinga ka giring batman şey bu gelen insan atmaya mitinge menave ekici kodu Hasan Buluş herhalde Hasan yıkmış hatya famkirin yani bürüz hatya famkirin ev Hasan Buluş ne Hasan yıkmış yani ne bürüzke evina ve dadgaha bisu siyako dipa be ona hatna duede navi yunaki rojan neveye kovareke bu ber psiyare veye ev Hasan Buluş emenaki raskin ne Hasan yıkmış benaki spasi kek lütfiratkim beli şey sunnaha mitinge kosa planu program xlas dibin şu şey sunna işte giringi eve ko dede ko iraçe bu hem Ahmet hem Ankara hem İstanbul ile mukabil şey su nahade haya hafte paşa hafte yeci Kürdistan'e dede ko çene bu ne o ve çakı mitingi zede çene bu ne peki şestu nehade fate brin pişti ve miting şey bune çene bune merluye jibrene txwazi beli pişti ve komerev drene salak darbaz dibe dedeko li Diyarbakır mitinge gitar bistunehe nisane hafte bistunehe nisane hafte yani bir şey ko dedeko Ankara İstanbul'da demezrandı pere salaki yani bistu nehe nisane avril yani yani le mukabil yani pişti dehme heydes bit tamam mı? Beli. Pişti dehme. Ve sala hafte ma mijdare u ma çile de dedeko despetkin. Ya Ergene, ya Farkine, ya Batmane, ya Kozluk bana çedibin. Uçağı işte Balkeşeve Batmane ve Kozluk ser hep seçer hep miting çedibin. Ama zihindikçe basavacı bikim bana tüm pır Balkeşim. Yekci dozde maha yek min hafta yek yani dehe çile hafta yek hazo kozluk dedeko tevekirin vekirnavi dibe vaka miting geçe dibe Abdullah Kharzi Abdullah Timohi böyle akıtına kapır balkeştike o mala Abdullah te girtin bu akıtına koy yani dehe mehi tıpayra bir suçare mehi bir suçare çile yani maha yekemin hafta yek li Batman'e dede kovet be li vurji mitinga kapır mazı çilbe roza ko dede ko
tevekirin hevaleki mürojim karya go ez duye mitinge de min helbes xwan diye. Batmanê 24 çile hafte yek vekirina dedaxoya Batmanê. İca ko Abdullah Tmoxi, Abdullah Xerzî hatibu girtin ji bo wê ki 8 Sıbatê yani peyvere çend rojat peyre li qoz li hezo mitinga gadin çedibe. Ji bo ko mala Abdullah berdin. Mala Abdullah min li ser jiyana mala Abdullah min bernamekî çêkir bû. Divê de mitinga gadin jî çedibe. Di peyre tişekî balkêşeye di 12 Adarê de ev junta askerî tê weka mizan newsa hafte yekê de. Berê. 12 Adarê de. Lê mixabin Batmanê di pey vê ta haftekê di peyre. Nehê Adarê hafte yek. Mitinga paşî ev e. Nehê Adarê. Yani piştî juntayê hafteyek peyre işte. Li Batmanê mitingek dîsa çedibe. Navê vê mitingê ya petroleye ya birçîbûnê bê. Dîsa navê petrolê danne. Ev miting weka ku em zanin di vê demê de mitinga paşî ye. 19 Adarê hafte yek. Yani balkêşî ev e ku piştî junta tê haftek di peyre ev miting tê çekirin. Birasî ku merû li vê direyne vî hawayî ev weşan anê ve mitingê 66 heya hafte yekê. Nezî 5 sala berdewam dikin. Diva de birasî ê balkêş êşê su heftane û êşê su nehane. Ewana sistemekê, bir planekê çêbûne. Lê mixabin di navbera wa de pey ware pêşa ware hine mitingê jî çêbûne. Watê ku mervan mitinga teva jî dirêne hakîqeten tiştekî balkêş e. Yani îro merv de aqlê kîvî aqil çêkirî. Kîwsa walpey hevdaniye hevqa insanan le bahev. İşê xwe berdane, şuxlê xwe berdane hat deva mitinga. Hine insan hene merv dirêne tamamê mitinga de hene. Yani tiştekî balkêşe gerek ha merv yezanim be. Belê. Stek de jî balkêşe mamoste. Lik merv kulvan mitinga dinêre temaşemevanekî me jî yani binêrekî me jî bas kiriye ji min re hat. Bi ev mitingana li navçeya çêbûne. Piraniya wan. Di nav bajara da çênebûne. Bajar wê demê xwe Tirk hesibandin û înisiyatîv destê wan dabû û navçe jî Kurd bûn înisiyatîv destê Kurda dabû. Merv dikare wisa bêje? Yani kısmen merv kare bêje ama birastî vêga çepîtî wî çaxî bandor li temamê Kurda kiribû. Mesela ev şexsê xwe ne çepbûn. Fakat çepîtî li min jî bandor kiribûn. Yani ev partiya karkera ya Türkiye ya wî çaxî bandor herkesî kirin. Ew zanîngeha bisana bilind li ser me xwendevana dîsa bandor hebûn. Lê mixabin feyda wê jî giştiye me zirarê wê jî giştiye me gerek mervê jî zanibe. Hene axir wextê bala merfa dikişine sê heb navçeyê Rihayê miting çêde li nav Rihayê çênabe. Belê. Diyarbekirê derê dorê çêdibe bi zorî mitingek li Diyarbekirê çêdibe. Biçî ê mûşê li nav mûşê nikarin çêkin diçin li Vartoyê çêdikin. Yani Batmanê çêdikin. Batman ew çax bajar nebû. Batman û Kozluk girêdayî Sêrtê ne. Elê her du jî girêdayî Sêrtê her diyayî çêdibe li Sêrtê çênabe. Yani tevî manayê ku dewlet wê demê di bajara da hakim bû navçe pirçekî azad bûn. Yani ji wan ewtir bûn yani rahettir bûn. Ji bo wî jî li wê hestê netewatî û hestê kurdayetî û hestê ewkî bilindtir bû. Merv dikare wisa bêje? Merv kare wisa bêje û vê jî bi ser ve bike. Gelê me biraz zanibe ku va mitinga de gelê me lê xwe yî girtiye. Gundiya lê xwe yî girtine. Yani weka ku hinek heval dibêjin ev ne xebata xwendevana tenê bû. Yani bandora xwendevana li ser va mitinga hindike. Gelê me di nav de. Ji wê yekê bajaroka zêdetir pêş veçûne. Bajarê Ankarayê çê nebûye. Nîvco maye. Yani Ahmetê em jê bigerin ew cuda ye Ahmet yani Diyarbekir. Mixabin êdin tev bajarokin. Hezo
ber Dedaxoyê dîwar de nivîsandine Kek Mîrza. Çi nivîsane zanîn? Asimilasyona hayır. O waliyê Sêrtê dûr de diçe Amedê. Wî evkî dibîne dibe ya li vir li vî bajarê vî gundî. Kî zane asimilasyon çi ye? Ya hevalekî gotibû demek ki gotiye ew Abdullahê Timoqî xercî naz nake ji wê yekê vê dibêje. Naz bikirina vî bajarokê piçûk zanîn ka van asimilasyonê şêst û hefta de fam bikin. Bi rastî merivê zanibe. Gelê me ji roja ewil ve nava vê xebatê de bûye. Mafê xwe dixwest û ji min teva xwe tiştek dixwest. Berê aborî daîma li pêş e. Her derî, her wextî aborî giring e. Lê mixabin gelê wî çaxî û bi rastî ji me zêdetir ji xwendevana zêdetir zanibûn ku pirsgirêka mezin ne aboriye. Pirsgirêka mezin Kurdîtî ye. Bela ku navê Kurdîtî ye rakirine. Li ser vê bilînce ew ka mesela farqînê ku meriv ser bisekine kur bike meriv baş fam dike. Ji wê yekê gelek peyamê baş diva mîtînga de dijîne meriv. Yani meriv zêde kare li ser va tahlîl bike tişta çê bike. İca di pey wê re em karin vê bêjin kekim. Bi rastî piştî va mîtînga ji hevqetin zêde dibe. Ne eftenî Dedaxoyê de jî dîsa tê xuya kirin. Piştî ev cuntaya dozdê adarê ku heval têne girtin dikevne hepsa. Hepsê de dadgeha de hesabê Dedaxoyê jî tê pirsin, hesabê va mîtînga jî tê pirsin. Belê. Batê ku meriv ew ka dadgehê dirêne mahkemê gelê tişt heqê va mîtînga de gotine. Gelê hevala serveyekê wa suçlar kirine. Ji wê yekê mîtîng tesîra wê pir li ser Dedaxoyê çê bûye serva rêxistinê pîş tîko heftê û çara heftê pênca hûr de çê bûne serva jî bandora wî heye. Belê. Ew ke bînerekî me jî aynê ew pirse ku hêja me xeber da Vahîd Turan pirsiye dibêje meriv dikare bêje wê demê înisiyatîfa navenda bajaran ne dest Kurdan da bû. Lê navçe dest de Kurd hene çünkü mîtîng de li navçeya de min. Me bersiva wana jî debû spas bo wî hevalî. Yani wî çaxî belkî siyaseteka bilind em nizanibûn, gelê me nizanibû, lê mixabin mafê xwe zanibû, fehm kiribû. Ku fehm kiribû petrola me ye digo. Axir mamoste wê demê jî di nav medresa da evana zav tiştana dat naxeft. Ez bêjim dûî salî da heşt salî bûm. Ez çûma camiyê çûma ba feqîya wan tiştana xeber dana. Yani min me ji wana dibîsta. Belê. Medresa işe bû rast e. Belê yani xelk Kekê Mîrza pirsê balkê ne pirs. Mahmud Begîk di navbera de ko û Kurdên nav tîpê de daîm koordinasyon hebû hebû li gel PDK. Yani tîpê û Dedaxo de hebû lê bi rastî qed PDK çekî dûrtir be wana weka milêçê rastê hata xuya kirin. Ve Eyüp Aladbey di nivîsîne dibe rahmetî Kek Edîb Qarahan û Kekê Şakîr Eb Özdemir jî di du sê rojberiya niha vîsiye her du jî dibêjin bi mitînga Diyarbekir rengê mitînga hat guhertin û êdî mitîng li destê tîp derket ket destê welatperwer Rast e. Yani ev heval rast bêje Eyüp Alaca bê rast bêje ew xwe jî va mesele zane mitînga Diyarbekir vir de ew cudatî zêdetir hata xuya kirin û bi rastî welatparêza hêdî êko çekî jî baştir fehm dikirin xwe jê dûr dikirin lê mixabin wî çaxî hê jî Dedaxo û tîp nêzîkatiya we dîsa jî hebû. Axir em ew behsa wan tişta dikin niha. Belê. Ve Qasım Ergin dibêje mamoste gelo meriv dikare bêje tesîra medresê li ser farqînê heye. Belê heye ev xwe jî nav deme min mitînga şêst û şeşa de pir bas kir. Yani çi digo seydaya mel farqînê ey gelê Kürt.
kesek dini ve jwe nastine de mixabin petrola ve jwe distinin dixine boryat bine İskenderunî. Mala demek ki medrese tesira ya Mala Abdullah Timoki magnej medreseye. Bale çava. İnsane male gir nej medreseye. Bale. Abdülkerim Ceyhan, Mahmut Yeşil, Mahmut Okutucu gelek insanı yaşa Mala buna. U Sereke ve Mehmet Emin Bozarsan. Mehmet Emin Bozarsan vişahi meteva şiar kiriye. Kedavi ise meteva ye. Jüye ki gerek amerif mesela oliti bir havacı fan bike. Yani belki yine hatare mehne me niviska xondavana ale oliti ve de bave me dindar bun ali oliti ve peş ve bun mabrasi milber warad bun. Halbuki din evji ökeka millatake wiçahi ene ke masye mecue ke ve hebune yani bandora medresa liserva mitinga beli gelek zede farkını zedetre yani. Bale çok. Bale mamustaz bağırma ki belki heneki şirove hebben letter şirove ji başın evabun. Eğer hemen tiştekten derken ekranı eğer tınanın farika tekel güneş xabatı kadepe dikirin tesiran zede ne bu kadroyu çepkirti le bakur serketi bun. Evji şirovekiye. Böyle şirovekiye yani. Evji şirovekiye. Galaxy Pass. Bakure Kürdistan'ı rasti kumer drene lişesi de şiarbun despetke. Hem Türkiye bejin yeniden uyanış. De ve şiarbun ede bandora va miting yapılmasına ne öteni ya va pırzedeye. De her ali yani ne medreseteni. Medresede tipede serxondavana liser esnafa ser karkera ser herkesi. Yani bandora öyle herkesi şey bu. Tamam. Le ve deme ağa u begin Kurdan xadane hestin netewi bun u gundan navçan dijiyan. Avaj tek ismet elçit bejam alata ava. Beli. Dwe de jena qateşe bune ev ne yareme bun rasa gereka. Nexir. Baş mamusta eğer az geleki spası cenab-ı tedkim kava du bername me liser xopêşandanên Rojhilatê Kurdistanê me em sekinin me wana şîrovekir me wana danasîn û ez bawer dikim bînerê me êku ewlê wana bihîstibûn xwendibûn carekin ew kê wan taze bû û êku nebihîstibûn jî xort û gencên niha jî bi qasê hine ew bejî dîsa jê sûdê wergirtine em hêvî dikin û eger hebe gotinê wê dawiyê da kunjmera bêjin keremkin Dawi ez vê bêjim ez jî li we spasiya xwe ji wara dişînim çarpel medya re û Ştek Mîrza re û ji gelê xwe re jî ez ê vê bêjim neteveyek eger xwe nas bike dîroka xwe nas bike ê pêşvare îro kê masiya me mezin em xwe baş naz nakin em dîroka xwe dûr jî ya nêzîkî baş naz nakin ev dîroka me dora şêsê hefteyê pir nêzik e gereka em bazanî bin û em ji wan ji xwe re hene derza derxin wekî din eger em xwe naz nekin eger em dîroka xwe nizanin bin em nizanin pêşê me çikirine çi nekirine rastî pêşveçûn ne rihete sila bu rej her kesî re gelek spas. Bele em jî gelek spasê cenab-ı tedkin mamoste û bînerên çarpel medyayê bîst û duyê mehê roj heftê û pênc saliya damezrandina Komara Kurdistanê ye êvara wî di saet heştê êvarê da em ê bi bernamekî taybet li ser Komara Kurdistanê aliyê dîrokî û aliyê tesîra wî ku heta niha li ser têkoşîna azadî û rizgariya Kurdistanê biye em ê li ser wî nîqaşa bikin û her bimînin di xêr û xweşiyê de heta bernameyekî din êvara bimîne xweş xatirê we.